Jacqueline dema te xweş be. Em li pişt te dibînin êdî wê şaredarî dest bi xebatên xwe bike. Niha wê kîjan riyên sereke werin ziftkirin, serrastkirin gelo ev xebatên şaredariyê wê bibe bersiv ji bona kê gilî û gazinên xelkê, rexneyên xelkê ê goge digotin gereke ev rê were ziftkirin. Kerem bik weşan Bateyî. Belê Aras dema te jî xweş be. Bi rastî ku berê jî me behsê kirê ku ev demeke bi destpêka mirov dikare bêje ku demsala havînê de Şaredariya Gel a bajarê Helebê gelek proje dane destpêkirin. Gelek projeyên girîng jî dane destpêkirin. Hin ji wan Projeya mirov dikare bêje ku bi dawî bû, hin jî ji wan projeyên ku nû dest pê dibe. Yek ji wan projeyên ku sereke ew jî zivitkirina riyan yê sereke di hundir her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî ye. Niha jî ev proje dane destpêkirin. Niha jî bi taybetî em li taxa Xerbî yê Şêx Mexsûdê ne. Li vê derê jî ku li pişt min jî dîmen de xuyan dike ku êdî dest bi Zivitkirina riyên sereke bi taybetî kirine ku ev jî wek dibên ku daxwaza gelê ku li vê derê jiyan dikir ku 14 sal in ev her du tax di dûrpêşê de bûn. Riyên van her du taxan bi rastî bi temamî hatibûn xerakirin lê niha jî Şaredariyê Gel ya bajarê Helebê ev proje daye destpêkirin. Projeyekî girîng e û sereke ye ji bo her du taxan ku hemî rêyên ku hatibûn xerakirin îro ev riyan ev rê bi temamî mirov dikare bêje her du taxan têne zifitkirin lê hema hîn berdewam dike mirov dikare bêje ku demeke mirov dikare bêje ku nîvî wan hatibû ziftkirin niha jî ev proje berdewam e yanî hîne jî tê ziftkirin wê hîne jî berdewam bike ji xwe me got jî gelek projeyên girîng Taybet jî di havînê de dana destpêkirin. Him jî hemleya paqijiyê, him jî çêkirina çerxereyê bi navê şehîdên şoreşê, him jî çêkirina parkan, him jî mirov dikare bêje ku bi taybetî yên zehmetiyên ku gel li vê derê dikişîne zehmetiyên qutkirina avê. Ji bo vê yekê jî wê projeyekê bi taybet ji bo vê pirsgirêkê jî bidin destpêkirin. Lê ji bo ku zêdetir agahiyan derbarê bi taybet Zivitkirina riyan alîkarî ji kê hatiye? Gelo wê projeyên demê pêş de wê çi bin? Ji bo ku em zêdetir nas bikin niha Rêveberiya Şaredariya Gel ya bajarê Helebê Heval Mistefa Şahîn me re em ê zêdetir derbarê vê mijarê em ê ji wî agahiyan werbigirin. Heval Mistefa kerem bike vê derê. Dem baş te re spas bo vê derfetê. Heval Mistefa em zêdetir agahiyan derbarê projeyên ku we dana destpêkirin him jî demê pêş de hûn ê bidin destpêkirin lê projeyê herî girîng û sereke ev e ziftkirina riyên sereke yên her du taxan. Ji bo vê yekê çi agahî li ber destê we ne? Destpêkê roj baş em xêr hatine qenete Ronahî TV dikin. Êgo li kêlek şaredariyê diskinê gav bi gav kêle bi kêle ji bo êgî kar û xebatê şaredariyê derxînin ser tevî cîhanê bibînin. Bi rastî piştî demek dirêj ev tax bi hacetî her tiştekî xizmetkirinê dikeve xizmetkirinê taxê. Em piştî hilweşandinê rejîmê jî em wek şaredariyê me gelek proje dînan pîşê xwe. Ew destpêkê jî me hinek dest pê kirin, me hin bi dawî kirin, hin jî niha jî berdewam ne em ser sekinî ne. Hin ji projeyê me projeyê me wek serf sihî me dest pê kirin. Ew jî ser sê merhela ye. Merhela yekem projeyê serf sihî me got em ê hazir bikin yek kîlometr ji şar Eda û pênc dest pê dibe li heta Merûf ew jî ji bo ew jî hazir be demê pêş de em we jî zift bikin. Merhela duyem ew jî serf sihî ye nêzî 875 metr ne. Ew jî dikeve mentiqê Merûf Şiqeyê vê roj dibêjin. Hew jî bi dawî bê me got em wê jî hazir bikin. Ê din jî hin hedîqe hebîn carek din me berdewam kir karî xwe ji bûyî hedîqê me hember meşve henan di dirêjbînê wê 200 metre teqrîben. Me di warê Eşrefiyê ev teqrîben ev du roj sê roj din ê bi dawî bibe ew jî wekî dibên em ser sekinîn wê proje me dîna û em ser sekinîn ê bi dawî bibe. Me Garaja Efrîn me bi dawî kir hew me dî te dî êdî miletê me rehet rehet darê Efrîn û tê me got ji bo ostengiya nekişîn ji bo rêkê çûn din hatin hîn zêdetir rehet bê miletê me nekeve ostengiya me wê proja jî bi dawî kir ew jî niha jî di kar û xebatê de ye. Lê me meşruhê me yê ziftê tevî girîng û niha em li ser sekîn ne me berî vê jî xuyan kir meşruh li ser sê merhela ye ew jî. Nêzî 20 kîlometr ne, merhela yekem 5 kîlometr ne. Nayîn halî hazir em ê di merheleyê 5 kîlometr ne em dest pê dikin. Ev demek sekinî esbabên wekî bên teknîkî ne ne zêdetir. Li ama niha em ê jî berdewam dikin ser vê meşrûeyê ziftê. Demê merhelê 5 kîlometr xelas bû ê pêrî derbas bê şaran wekî me gotî me bi dawî kirin ser sihiyê wê em ê wê jî zift bikin. Li kêlek meşrûeyê ziftê meşrûeyê şaran hene zêde heyawî ne. Şaran hene xetin servîsa tê avakirin ji nû ve. Ew şarana jî yanê Kêlek ziftê resîf tê gewrindîn, vê dibin resîf û kevrî redîf jî û em ê hin şaxîsat mirûriyê jî wê çê bikin. Ew jî dikeve ser erkê belediyê me. Taban demê pêş de hîn proje me din jî hene. Em ê înartê şewera jî vê re hazir dikin. Proje me din hene wek projeyê şebekê avê. Hin niqten hene mentiqê me yê merûf em bibên av nagîne wê mentiqê. Vê niha vê demê de pir zehmetiyan dikişîn ji bo wî avê. Meşrûayê wê cahiz e, muxetetê wê cahiz ne. Îstîbdel şebekê kem lê mentiqa coğrafiya mueyen heye. Gor muxetet em ê ser wê meşrûayê jî bisekinin. Û demê pêş de em ê meşrûayê ziftê berdewam dikin. Belê gelek gelek spas ji bo van agahiyan. Spasiyê we dikim, xêrhatinê we dikin hevalin. Belê gelek spas. Belê Aras, ev bû ku kar û xebatê xizmetguzerî bi taybet yê ku li her du taxan têye meşandin. Him jî projeyên girîng yên ku di vê demê de dana destpêkin, hin projeyên ku bi dawî bûne, him jî projeyên yên girîng ji bo xizmetî xelkên li vê derê, ji bo xizmetî civakê wê dîsa jî yanî berdewam bikin. Him jî bi taybetî projeyên sererastkirina riyên sereke. Yên her du taxan wê hewl bidin ku di demê pêş de wê hemû riyên ku çêkirinê dixwazin wê hemû ev rê hemû werin zifitkirin. Ji xwe jî ku mêvanê min jî behsê kirî wê di demê pêş de wê hin projeyên dîtir jî hene wê hewl bidin li gorî derfetên ku di destê wan de wê hewl bidin ku van projeyên hemiyan bidin destpêkirin hemî ku kar û xebatê ku xizmetî civakê bikin, kar û xebatê ku ji bo civak rehet jiyan bike, ji bo civak di rewşekî mirov dikare bêje xizmetî wan bike, wê hewl bidin demê pêş de weke şaredariya taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê wê hewl bidin demê pêş de hemî projeyên ku danê destpêkirin, wê hemî projeyên xwe jî wê bi dawî bikin. Belê Jacqueline em jî hêvî dikin ku şaredarî bi erkê xwe rabe, êdî bibe bersiv ji bo girî û gazinên xelkên taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê bi rastî jî tiştê ku bajaran dixemilînin û xweş dikin yek ji wan jî şaredarî ye. Gelekî spas li ser parvekirina van agahiyan. Her wiha em spasiya mêvanê te jî dikin ku bi awayekî zindî tevlî bername bû. Jacqueline Brimo nûçegihana me ji Şêx Mesûd beşdarî me bû.